Ez Hikmet Îbrahîm im, emrê min 56 sal e, xwendina me Mehad Sînaî. Ev karê hanê bi rastî weke sidfê hat. Ev şolê 10 meha ez tê de kar dikim. 10 meha de me 150 lewha încaz kir. Ez gelek min gelek mewad îstîmal kirin, min kar anîn ji bo ez va lewha weke dilê min dixwazê ez çê bikim yanî. Taban ev jî sûret min ji qêrîna Kobanê, xezwa Kobanê ya ku xezû kirin ev pîrekeke pîr bû min xwest ez bicesidênim min bi remlê çêkir. Yani daîmen destê jina Kurd daîmen li ser Xwedê de ye ya hewar dike ya dua dike ya qehr û derdê xwe dê xuya kirin di vê tabloyê de. Ev lewha min di mane danê de ew şî ya her çar etrafê Kurdistanê ye. Her şexsekî terefek ji Kurdistanê ye şoreşê yani biyekîtîkê wê şoreşa xwe heqiqên wê pêk ênin yani. Ya dua jî me qulibê ser şoreşa Sûrî jî. Şoreşa Sûrî jî bi her çar mukewînatê xwe reîsî ve bi şoreşê rabûne û wexta goyek bin wê wê şoreşê pêk ênin. Di înternet de sûretin hebûn min xwest ez wanê pêş bixim yanî ez ez jî lemseke xwe biximê de ez hisê xwe biximê de ez duaşixulîm hisekî xwe min xistiye de û ya dua jî sûretin hebûn sûretina adî bûn min cesidandin bi kevira yani sûretina adî bûn min cesidandin bi kevira yani. Ev me'red çêkir ez bi rastî min xwest ez taba xwe bînim û ka wê çiqasî yani li cem milet wê heq ênê. Bi rastî milet û îlam hat lê ew firotina gotbêjê ji lewhata re nebû. Ji ber ev yani milet jî mezûr e lê mixabin û kesê maldar yani gereke wa ihtimam yani guh dabane va meselê hala got çê dibê di nav milet yani karê hunerî de mana yani ji daneheva pera re hew karê wa maya daneheva pera û çilo vî miletî qels bikin di aliyê feqîrtiyê de yani çilo wanê ibtîzaz bikin. Yani min xwest ez lewhat nawilo jî çêkim nema wext mirma ji ber min xwest ev me'red hesren di adarê de bê nama adarê min da xuyakirin tê de. Yani êş û kul û derd û xweşî û hijêkirin tev de min xistiye vê me'redê de ji bo ez adarê timametî ez kar bênim. Min dixwest ez li Kurdistanê tevdekî va lewhata ard bikim û got kesin hebin karibin dest bidine me û alîkarîkê bi mer bikin ez bi hêvî me û elbendî wan. Ji ber ku el ser Kurdistana Iraqê iştexilî me, el ser Kurdistana Tirkî iştexilî me, el ser Kurdistana Îranê ez iştexilî me di va lewhatê xwe de û ji xwe êş û kulê derdê Kurdê Sûrî ew ew halê xwe bû yani.